Û li gundê Xecokê bi cî bûn. Mihemed Şêxo. Duh li Hewlêrê ketiya xwendevan û ciwanê Demokratî Kurdistanî Rojava, şaxê Herêma Kurdistanê bîranîna sihî ya koça dawî ya hunermend Mihemed Şêxo vejand. Bîranîn bi beşdariya kesayetiyên siyasî, rewşenbîrî, serbixwe, hozanvan û hejmarek ji hunermendên Rojavayê Kurdistanê û tîma Tînor hat birêvebirin. Berpirsê Yeketiya Xwendevan û Ciwanê Demokratî Kurdistanî Rojava Ehmed Mihemed Emîn dibêje ku erke li ser milê wan ku bîranînên bi vî rengî li bîr bînin. Me xwest îro em rastî ke nê heyvê nê heyva Adarê ke em vê rojê bi xembarî rastî vê rojê bi bîr tînin ke roja sê sal derbas bûn ser ji wek dibêjin oxirkirina hunermend Mihemed Şêxo ke kesekî rastî xwedan Dewrekî rolekî gelek hew ser hunera kurdî ne bi taybetî li Rojavaya Kurdistanê belkû li her çar parçeyê Kurdistanê û li jiyana înakê dûrdirêj em nikarim bikevin tefasîlê bes roleke wî gelek hebû heta li gel hunera xwe ku pêşmerge bû jî li gel Barzanî Nemir û beşdar bû di şoreşa înakê de. Ji ber wê rastî ji ber giringiya wî ji ber giringiya hunera wî rastî me xwest em wekî yekîtiya me em vê rojê li dar bînin ke em wî hunermendî em ji bîr nakin. Her wiha bi vê boneyê ketiya xwendevan û ciwanê Demokratî Kurdistanî Rojava, Xelatek diyarî malbata Şêxo wek ku wefadariyekî ji bo kar û xebata Şêxo di xizmeta miletê wî de kirin û ji aliyê hunermend Riyad Osman ve hat wergirtin. Mamosta Baha Şêxo ku spasîk taybet bo. Nûrî Birîmo endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya jî Behsa seredana hunermend Mihemed Şêxo ji bo Efrînê di sala 1986 an de kir. Mihemed Şêxo wek bilbilê strana kurdî bû û Mihemed Şêxo ne tenê ê Qamişlo û Cezîrê bû, ê her çar parçeyê Kurdistanê bû. Wek hunermendekî strana netewî, strana kurdî, strana qewmî digot. Li her çar parça geriya, ji wan di 1986 a Heme Şêxo berê xwe da Efrînê da ku muşareke bike di Newroza Efrînê de. Li wê rê bû şer û. Koma Tînor jî ji aliyê xwe ve got. Wekû wefadariyekî ji hunermend Mihemed Şêxo re me dixwest ku em bi vê boneyê hejmarek stranên wî pêşkêş bikin. Em weke Koma Tînor, Koma Tînor giringiyê dide fliklor, taybet stranê kevin ê kurdî. Me xwest di weke vê rojê de, roja bîranîna mirina hunermend Mihemed Şêxo, em weke wefadariyekî jê re, Ji xizmeta wî re, ji hunera kurdî û muzîka kurdî taybet Rojava, ew stûnek bû ji stûnê hunerê di Rojava de bi rastî. Ne bes ew tenê bû, Mehmûd Ezîz bû, Mihemed Şêxo bû, Seîd Yûsûf bû, evana gelek xizmet kir. Kesên beşdar di vê boneyê de behsa rol û stranên Mihemed Şêxo dikin. Em îro li vir hazir bûne ji bo bîranîna hunermend Nemir Mihemed Şêxo ji ber rastî hunermendekî wilo ji bîra me ro naçê. Bi rastî em weke cîlên weke tiştekî nû yanî em dibêjin stranînakê jî her bi me re ne yanî. Yeketiya Xwendevan û Ciwanê Demokratî Kurdistanî Rojava her dem bi van bone û bîranîn û çalakiyên neteweyî û nîştîmanî yên cor bi cor radibin. Destê min bigire.